Dengê gel, dengê her çar parçeyê Kurdistanê. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro sîhê Nîsanê 2024 sêşeme li Brukselê saet 15 li Amedê jî saet 16 ye. Em ê nûçeyê vê dawiyê pêşkêş bikin dem dema azadiya Rêber Apo ye. Guhdarnêja jinên ciwan wê li Stuttgartê ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan bimeşin. Bi pêşengiya Teko Jinê wê 11 Gulanê bi dirûşma Jin Jiyan Azadî, Serbixwe Azadî meş bê lidarxistin. Komîteya Amadekariya Meşê di daxuyaniya xwe ya nivîskî de got, Rêber Apo pirsgirêka Kurd weke pirsgirêka jinê dinirxîne û li gorî wê nêz dibe. Ev pirsgirêk wekî pirsgirêka Rojhilata Navîn jî tê zanîn. Li ser vê bingehê tê zanîn ku Rêber Apo gelekî Gelekî ku miribû zindî kir weke jinên ciwan ên di encama polîtîkayên dijmin de hatine Ewropa, em azadiya Rêber Apo wekî azadiya xwe dibînin û em ê li ser bingehê vê bingehê têbikoşin. Lewma em bang li hemû gelê xwe yê welatparêz ê li başûrê Almanyayê û jinên ciwan ên têkoşer dikin bi têkoşînkirinê em rêxistinbûneke hîn xurttir biafirînin, em di çarçoveya felsefeya Rêber Apo de xwe bi rêxistin bikin û xwe bigihînin serkeftin û azadiyê. Di daxuyaniyê de hat ragihandin ku meş wê roja 11 Gulanê saet li 15 li Marian Platzê were lidarxistin. Bakirhan got, Berxwedana gelê Kurd û ruhê şoreşger ê Yekê Gulanê xwişk û biran e. Hevserokê Giştî yê Partiya Wekevî Demokrasiya Gelan, Dem Partî Tuncer Bakirhan di civîna koma meclîsa partiya xwe ya heftane de mijarên rojevê nirxandin. Bakirhan ewil bi rêx bixêrhatina Akîf Îpek kir ku piştî 31 salan çendek roj berê hatibû berdan û silav ji hemû girtiyên azadiyê re şand. Bakirhan diyar kir ku wan piştî hilbijartinê bang li her kesî kiribû ku rêzê ji îradeya gel re bigirin.